Qulpê kemerê ji xezala min re me winda kir Xwedê Xwedê çayê şingalê hemû kê demijê ku do berda ha winda kir û xortê nû hatî dostê xwe winda kir. Gava mirov berê xwe dête jiyana êzdiyan wekû partokekê ye ke her laperekî li cihekî mirov dibînêt. Wekû vê xêzana ke nuha li vî kavilî de. Li Êzidxanê de em ê hewl bidin ku van lapera bigihînne yek û biçin ka çîroka vî laperî çi ye. Saet sê şevê bi ser me de girtin. Em nivistî bûn, zaron nivistî bûn. Ser me de girtin bo qîje qîja zaro, bo qûta qûta jina. Em hemû lê rabûn hatin derketin. Hawni dihanne me, telqe dihanne me. Em hatine malê xwe. Herêkê ji me karê xwe kir. We saet dor şeşî sibehê. Şeşî sibehê min ji mal derketin. Em çûne a Kenneçî. Kenneçî de elçî jî de hatine ma elçî jî de em çûn çûn kena gelya de. Kena gelya de li gelya de. Em sitirî ne nan bû ne av bû. Zarokên me digiriyan ji nêza. Tiştek nebû. Heft roj em elçî de ma. Nanê hişk bû. Tanîn ji dera tanîn zarwa dixwar. Genim tanîn me dikelandin zarwa re zarwa dixwar. Tiştek nebû zaro digiriyan ji nêza û birçiya. Harî wele hemayek mir li nêv betaniyekê ve kirin û anîn ber me re anîn ji nêza û ji tîna î mezin bû. Mêrek min dîtine gunha di welîdinê li wî çayî de gunha ne tiştek bû. Halê wan ê rezîl bû. Dewleta Herê misaada me kir ji me re anî. Xwarin anî, berda, zarwa çû anîn ji xwe re. Zaro pî hedinîn, rojekê didwa. Xwarina ka teyarî anî, av anî, semûn anîn. Ma tiştê zarwa mesel gelek şikal anîn zarwa re. Pîtza kinîn, du roja siya pîtza kinîn. Xwarina ka teyarî. Em em hane Kurdistanê malima a Kurda dî em elimî me got malima Kurda çêkin malem çêkir em elimî nêtê. Çand me qutabxanê li Hewlêrê heft hevalên min bûn ez eliman mêtê û Nuha muelemaka Kurda çêkir. Xwedê xelkî mesela em derketin zû me te xelkî kuştî nedî bes man xelkê kuştî zehv e. Li ber satira zehv hane kuştên, li derê mala de zehv hane kuştên, zehv li sîbayê de zehv hane kuştin. Li ber xwe sekinîn şerê xwe kirin. Bi ceza vana kuştin. Gotin ku em dernakevin bes heta keç ku jin derê dikevin em ê şêr kin. Me da çî? Em li cî re meşiyan bi halekî rezîl bi şêv me da rê min bi şêv meşiyan saet şeş î sibehê em nû gaşne wiyalî çî. Me ça derbas kir. Em çûne a em çûne Dirêcê. Em ji Dirêcê vê cem nû çûne a Kersê. Em wisa bi rezîlî û rebenî û zarwên me digiriyan ji nêza ne av bû ne xwarin bû. Vêca min li em hatin em hane Kersê. Heta rempêlê rempêlê tune hatin em hatine ser vê riya. Veca meşiyan hetanekî de bi digurê. Ta bi digurê meşiyan. Terempêlê tune hatine vê dika xelkê diha birandin. Em li wan siwar bûn em hatin. Em li Sûriyayê re hatin. Em hatine Kurdistan. Tê xwîşka me kuştin û eyalê wê niha li destê wan de ye girtiye. Û me divê aka wê ji me re kin, me divê keç dak û xwişkên me li destê wan de, me divê aka wê ji me re kin, me divê wan berdin. Wa dîtirê aka wê ji me re kin, me divê min cî warê xwe vegerîn. Zilamê xwişka min destê wan de û tiyê wê meselî kuşteyî DAIŞ kuşt. Jin tirsan, keçik tirsan, zarok tirsan, hemû tirsan. Gotin ku wê me ji xwe re bin. Ma hemû derdê me wû em baz bidin em çin bi derekê de em çin bikevine cî de dereka ka mesel neyên nebin. Piştî me guh li vê çîrokê bûyî, em ê berê xwe bidina berfê xêzaneke din û çîrokeke din. Ev xêzana wekî hemû xêzanên din ji dûr diyar e li rewşeke nalabar de dijî. Bê cih û war in û navê koçberan li ser e. Dixwazim jê bipirsim gelo çîroka wan çi ye û Çima li vê derê ne û çawa dijîn? Baş î, çi halê te ye? Çi dikin? Tu xweya bûyî li vê derê min got heke Êzidî li vir e cil ku wê Em derbasî xênî bin. Dê baş e. Tu li pêş me derbas be. Zaro çûn nanî hişkî ke te dî xelkê berê ji pê de re hişkit kir. Çûnin tanîn û me dikira avê de da zaroka. Wê di mezin wisa. Wê di mezin ka êre kir dest diket ke neket hema me da zaroka. Xwedê Xwedê misaade kir. Me da çî em hatin. Em hatine Kersê min li Kersê re hat. Te daga xwe xweş dê wisa? Te çendê daga xwe xweş? Qasî dinyayek. Ka strana dakê bîje jî re bîje kî daga te ye? Ew daka te ye? Ka jî re bîje. Lê lê dayê ez qurbana te me lê dayê Hêsrên delal nadim malê vê dinyayê Lê lê dayê ez qurbana te me lê dayê Hêsrên delal nadim malê vê dinyayê Ne bi destê min bû çina min lê xwe negire Ne bê cezayê min tu êdî nayê Ne bi destê min bû çina min lê xwe negire Ne bê cezayê min tu êdî nayê Dayika min î dilê min î Dayika min î, rihê min î, Wez çi bikim tu zor e, Birîna dilê min kûr e, Wez çi bikim tu zor e, Xerîbî zor e, zor e, Lê lê dayê ez qurbanê te me. Di sê care min li xewê çûme gund bes yanî malê di me yanî wekî ne malê di me ne. Çima çilon? Yanî bileks e. Çawa yanî bileks? Kaş min re bîje bişerhîne te çilo dî. Yanî malayê di bavê min çûn yanî hinek gelek tiştên me biribûn bes yanî mobaylekî me me ji bîr kiribû mobayl hêlabûn me çû hinek reqmê tî de bûn bênav bûn. Yanî nizayê çi kê bû niza çilo daxil bû. Tiştekî malê te we nehatibû ne teqandî we bû. Wala malayê me tam yanî xwe cina bû. Û sibeh û hatin û xelkê me hemû revî. Birayê min û mala bavê min hemû ba hemû revîn. Ca ma gelek jî xelas bûn çûne etcayî birayekî min ma vegeriya. Vegeriya gozê vegerîm lê dîtirê mayî. Ew çû bi derem pêla xwe ve çû kete destê wan de wan girtin. Çû bi êdmayî ve. Eyletekî xwe di eylet dibî bûn yanî di jin dibû. Ya xelas kirib zaro dibê ve yak mabû li wê vegeriya. Heta çû ew jî bi cînare re hatin. Vêca ew çû kete destê wan de ew ma ew girtin û kuştin. Daiş hema Daiş dîtin. Daiş li piyê bû talqa tavîdnê, hawin tavîdnê. Xelkê me girtin, kuştin. Ew hin revîn, hin man, hin ketine destê wan, hin kuştin ma. Yanî we dît bi rêve la şûyê kuştiya wan Ay wele dîtin sîbayê de dizehev bûn. Ê di kuştî dîtin, birîndar dîtin, ê di girtî destê wan de dîtin. Gelek dîtin zarok, jin. Yani we dîhne girtin û birin. Ay wele girtin û birin. Ê bi xwedê wextê nû ketîne çada. Ma ma bi xwe mala bavê min xwe li çada bû. Ji ber birayê min ke kuştîn mamên min û birayên min Gotin ku em ji te dernakevin ya em wî bînin. Wextê li teswîrê wî dîtîn û neşirkirîn dîtîn, laşê wî dîtin. Gotin ku ya em jî kêne kuştin ku ya em dernakevin ya em çin wî bînin yanî em gor bikin. Bi cem mamê min birayê min çûn anîn. Çûn anîn got na êdî tirê zilamên me got ku em ê çin. Ha em hatin em hatin ku em nehatin li me nepirsin em ê çin înin. Em nikarin wî bihêlin û em çin. Xwedê kayeka te dê kayeka mamê min bû. Ew birayê min herdo pîçûn guna ne guna jina bes guna mêra got me çin. Em ê înha kam hatin em hatin kam nehatin li me nebersin. Xwedê misaeda wan kir çûn laşê wî hilgirtin. Laşê wî hilgirtin û anîn siwar kirin û anîn û terempêlê wan bi cej Şingalê ve hatin dîsa sê terempêl wan hatin ketin Sîbayê. Gotin got malî nêr bes xêr em Sîbayê derketin xelas bûn got terempêl wan dîsa hatin bes wextê çûyîn yek nebû Şingalê derketibûn çûn Şingalê ve. Tenediyê teswîra wan gelek in ser rîs kirîne, li ser zikin hemû destê wan girêdayîne û telqa kuştin. Li vê malê de çîrokeke xêzaneke dî ye êzidiyan heye. Em dixwazin pêk ve biçin, bibînin ka çîroka wan çawa ye û çawa li vê derê dijîn. Çawanî başî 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 serçava. Karesata Şingal û tawanên DAIŞ li dijî Kurdên Êzidî ne fermana yekê bû bi serê vî gelî de hatiye, wekû heger ew dibêjin. Ew paşmawên 74 fermanay ne. Avdana Emir behsa salên heftiyan û hewên te'rîbê li Şingalê diket ta ku digihêta karesata Gir'izêr û Sîba Şêxidrê li çardeh Tebaxa 2007an ku li wê demê tîroristan çar trompêlên bar TNT li van herdu deverên Êzidînişîn teqandin. Bêtir ji hezar kesî şehîd û birîndar ketin. Ta digihêta karesata Şingal li sê Tebaxa 2014an û tawanên DAIŞ'ê li dijî wan. Metê navê te çi ye? Navê min Bitin e. Ê mana Bitin çi ye? Bitin îhûr e, kiçkok e. Çi ye, çilo ne, çi tişt e? Î bitinî î haya kaska haya î hişka ha bitinî î î kiçkok e. A. Baş e hûn ji kê derê ne, kê mintiqa Şingalê? Em ji mintiqa Abiec in, ji mintiqa Şingal in. Em karin behta wê jî bikin yanî ew ê te'rîbê wan bûn wextê ke ew herdo ew menteqeyê tu we bi ser Beac wan ve bûn ne bi ser Şingal ve bûn. Te tê ya bîra wextê ji Şingal qut kirin? Wî harî wele min tê bîra. Ke tu behta hingê bike çilo ew gundê di we Em li Şingal qut kirin. Sikêniyê bûn, em li Heyalê bûn, Em li Cidalê bûn, em rakirin, em anîn Cemiya, em anîn Şingal, em li Şingal bûn. Min Şingal rakirin, em anîne Cemiya. Cemiya ava kirin. Li Xwêtla heşt ji me kuştin. Ji Xwêtla. Ew çûne ew çûne şixul. Ew kî bûn yanî? Ew kî bûn? Miletê min Kosim wa bû. Pêş berî DAIŞ du sala bû. Ez behta wê pirsa wê ji te dikim etê wextê hingê hûn rakirîn, te'rîb kirîn, hûn ji gundê di we rakirin, birin. Hûn çilo rakirin, kê hûn rakirin? Sedam em rakirin. Sedam em rakirin. Em xaniyên me xera kirin. Gorne me gorabin herine beriyê. Em hatin beriyê em hatin Tilezêr. Gundkekî bi gornê gundê Zêr. Em hane Tilezêr. Em ji wî gundî rakirin em anîne Tilezêr. Xaniyên me xera kirin. 100,000 dane me bona xaniyên me û erdên me wisa man. Em hatine a Tilezê. Vê ca fermana Xwedê bi serê me de hat. Dê baş e me te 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 ew înfîcara Tilezêr û Sîba Şêx Xidirê te têne bîra te wextê hingê te dî çar teqandin gelek li wê derê hatine kuştin. Te têye bîra? Arî wele. Tu behtê bike tu li wê derê bûyî wextê ew înfîcar çêbûyî hê êd we li nêv de hebûn çilo bû behta wê bike. Wela finca te wekê fecar çêbûyî Ez ditîşam, min gote kurê xwe yê kiçik û min gote qîça xwe. Min gotê tê min got min ez gotin got tu çi divê tê çi xwî? Ez tîşam min tiştek nedixwar. Min got heqa ji zebeşek hebê ez ê ji zebeşekî xwim. Her do çûne zebeşekî. Her do çûne zebeşekî, wekê çûye zebeşekî, bûka min serê xwe li wê qatkê danîbû û bûka min li ber tankê avê de bû. Ê wekê hat û veda şeş heşt mêtere erd kola. Erd kola. Kurê min ji tozê gote qîçkê gohil û em çin Ev Xwedê toz hate me. Qeçkê go wele zinayê me zebeşekî daqa xwe bînim. Heq da mêrik û zebeş me. Zebeş dayê û heqê wê me li hîvya hêq me. Qeçik li fecarê lî da li serê wê kete a serê gûnyekî Qaçik ma û rabûn ketê ci ew bû sibeh bû heta êvarî hêsinekî hew çend hat li tankî ket hema Xwedê bû li bûka me neket xaniyên me hemû qeliştin û çû paşî keçika em hatin li keçikê geriyan ew şêh bû bû ser me de şêh bû ci hikûmetê nehişt em çin. Em çûne û vêca piştî hikûmetê hişt em çûn weke van gula hew çend bi şil el qadî me. Hew çend bi şil el qadî me. Û rabûn wisa ew bi şil hemû li wê qadê. Ez çûm heqa min dî hûrê hinekay vala ya, serê hinekay tê de ya. Xêro tê de çû. Tiyê min tê de çû. Tiyê min î dî tê de çû. Aş heşt ji mala a me mil Kosima tê de çûn. Me xanî çêkirin, me qesir çêkirin. Ev bi tava kurê dixwe, kurê me gun he. Ez çû cebhê, ez çû a keta pêşmerge. Ji xanî gunha xwîna serê xwe ava kir û hemû birin. Em kuştin, em revîn, em heft roja li Çîdeman, em çûn ber Çêlmêra gotin DAIŞ hate te, em hatin ber Şerfedîn gotin DAIŞ hate te, em çûne wê derê gotin hate te û me baz da baz da heta hidûdê Sûrî. Û li hidûdê Sûrî lingê pîkê lingê min kat û ez ez li kerekî kirêm û ez anîm heta ez anîme vî hidûdê Sûrî wan. Em kirine terempêla avê anîn bi serê min de kirin û ez li min xwe dirîj kir ez li ber rojê li dewqa min şewitî. Cînarê me î bê zaro bû. Gunha û eyala xwe bi tenê bû got rabin rabin dengê gurok hatî. Me got çawa tê? Got wela dengê gurok hatî. Dengê guroka hat Sîba Şêx Xidir bûye şer li ber ber satir satir girtin û li gir zerik satir girtin her do satir girtin û her do satira xorta girtin heta sibehî li ser me re şer bû kurê min ji dewamê hatibû kurê kurê min bû çi rabûn cilik li xwe kirin û gotin em ê çine ber satir bê got keçê kuro wele wê te kujin. Me got wele me na got me nakujin em ê çin ber satir carê got wele we nakujin. Ez ê wê mekujin. Got vê ca me nehişte ber satir. Heta bû dengê sibihê hat bûka min çû nanê xwe pat. Me dî kit tekil tilê zêr de nema. Em bi tenê man. Em bi tenê man. Wekê em bi tenê man. Em li terempêla xwe siwar bûn. Heq em siwar bûn. Me dî me nedî. Heq weke qirş û qalê di binê berhê hew çend bi şir girta ew ê qalê û bi terempêla û xortî xwe tabîjin û wî dibîjin em ê vegerîn û bila jin çin û vêca wisa li ber satir re rayê xistin wisa hemû kuştin. Û wisa hemû kitek nema û me vêca baz da, em hatin, me dî hemû çine werdiyê û cidalê û heyalê, kurê min got ev çi bû? Qes nema? Wele ev ne wiha ye. Me got wele çawa? Kuro wele em dibîjin DAIŞ hate me, tu behwer nakî. Got wele ez behwer nakim. Wele kurê me rabû terefê lajot, heqa em çûn Şingalê me dî hawinê wan dibetal in û tiştê wan kitek nehatiye. Zelçî de bûm ber Şerfedîn. Keçma min sûretê ji min re girt silaha mamê min bû el pişta min. Ya ev sûretê jî. Wele gelekî nexweş bû li çî de ez ev xwas bûm ez meşiyam. Heta ber Şerfedîn wan ne xwarin hebû ne av hebû. Wê derim heft roja man a sisiyê nû nan dane me hineka. Heta em hatinim wisan meşiyan gehiştina hidûdê Sûrî nû terempêli me ve hatim gehiştina ber avê. Piştî dor re bavê min me ve hate meha nivî de. Ew hingê înfîcara Tel Ezêr hatî ez û birayê xwe li niqabê bûn. Me tiştek nedî min dikana bûn. Ba toz birayê min got min çine malê min got ne min neçine malê min em çine berê dikana. Çûne dikana yanî înfîcar fecirî min tiştek nedî. Bes cakê ez rabûm min dît ser şingalê me. Destê min ev derê birîndar bû û pişte serê min ew bû. Dor re ez anîme Erbîloan. Wele carna birîna min tîşê ka yanî şil bû tîşê textora gote min got la kêr nayê tu çe medresê çûma heta sefa çarê jî min betal kir. Got na min got ke tu çûyê medresê û te xwendî got zehmet e got ji ber serê te. Ji min betal kir xwe ji ber medresê. Ez û birayê xwe bûn birayê min yanî peşiqî li ber tozê wan çû mala mamekî şên me. Ez li wê derê niqabê ketim, serê min ser resîf ket. Lorî Ozê heval û hogirê xwe û der û cînarê xwe li çayê Şingalê li vê fermanê wezê bihejînê. Lorî Ho xezalê min xezaleke xweşberî jêrî rake û qulpê kemerê ji min û xezala min re xweya kir û Xwedê min hevaleka xwe winda min hevala xwe winda kir çayê Şingalê û DAIŞ hat mala min mîratê bêro. Oy xezalê xezalê. Hoy mixabin ya min tê wezê çima çayê Şingalê wezê gerî. Mitik mitika û bila delalî malê çek û silahê xwe hilgirê û ev keşkê çayê Şingalê bigerîn ev Deaş li kevoka û li qitika.